Temaşevanên hêja Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di çarçoveya civîna UN de li New Yorkê bi karsazê Kurd Hamdî Ulukaya re civiya. Ulukaya Serokê Konseya Kar ya Amerîka û Tirkiyê ye. Di civînê de wezîrên enerjî, darayî, tenduristî û teknolojiyê yên Tirkiyê jî amade bûn. Hamdî Ulukaya damezrênerê kompaniya Mast ya Çobanî ye. Ew sala 1972an li Erzinganê li Bakurê Kurdistanê ji dayik bûye. Piştî xwendina zanista siyasî li Enqerê sala 1994an ji bo fêrî Îngilîzî bibe çûye Amerîkayê. Sala 2005an kargeheke penîr ya li ber girtinê kirî û împaratoriyeke mast ava kir. Çobanî bûye yek ji 10 kompanyayên herî nûjen û mezin yên Amerîkayê. Ulukaya beşekî zêde ji serweta xwe ji bo krîza penaberan terxan kiriye, Weqfa Konan damezrandiye. Sala 2017an ji aliyê kovara Time ve weke yek ji 100 kesên bi bandor yên cîhanê hate hilbijartin. Herî dawî Ulukaya bû sponsorê tîma Fenerbahçe û navê stadyumê jî wergirt.